Li ser jiyana Selahattîn Eyûbî bi jiyaneka çawa bû, kesayetekî çawa bû, me jî vetereyeka taybet hazir kiriye. Dê û bavê me ji kerema xwe dengê televîzyona xwe piçek vekin, em Selahattînê Eyûbî, Selahattînê Kurdî em baş nas bikin. Di sala 1132 an de ji bo mislimanan yek ji dera ku herî pîroz Qudus di destê xaçperestan da bû. Şeveke tarî de zarokekî ku wê ji bo hemû alema Îslamê bibûna lehengek û mizgîniyek wê bihata dinyayê. Roja ku ev pitik hat dinyayê, gel digot ku ev pitik bêyom e. Lê ev bêyomî ne ji bo mislimanan, wê ji bo xaçperestan bûna. Ew kes Selahaddîn Yûsûf Îbnî Eyûb bû. Zarokatiya Sultan Selahaddîn li bajarê Baalbekê derbas dibe. Xwendina xwe li Baalbekê diqedîne. Piştre bavê xwe re diçe Şamê. Li wir warê çekdariyê de perwerde dibe. Selahaddîn piştî xwendina xwe gorî liyaqata xwe xwedî meqam û di demek kurt de jî dibe waliyê Şamê. Di sala 1164 an de bi apê xwe Şerko re diçe Misrê. Li wir têkilê şerê Bilbîsê dibe. Di sala 1168 an de li dijî hikûmdarê Filistînê Amorî re şer dike û bajarê Îskenderiyê digire. Dijî êrîşên Ordiya Frenkan ber xwe dide. Piştî lihevhatinê bi apê xwe Şerko re vedigere Şamê. Selahaddîn li ber destê Hakanê Tirk Nûreddîn Mehmûd Zengî perwerde dibîne. Di sala 1171 an de dawî li xelîfeya Fatimiyan yên Şiî ku Misrê ye tîne û di dewleta Îslamê de dibe yekserî. Ev bûyer di dîrokê Îslamê de mislimanan hemberê xaçperestan kiriye yek. Bi vî awayî Selahaddîn li Misrê dibe rêveberê mislimanan. Selahaddîn bi exlaqê xwe yê xweş, bi dilrehmiya xwe, bi camêriya xwe, bi dilpakiya xwe û bi hikimdariya xwe ya biryardar navdar dibe. Selahaddîn li seranserê jiyana xwe girêdayê Nûreddîn Mehmûd Zengî dimîne. Di sala 1175 an de li Kurûnhamayê artêşa Zengiyan mexlûb dike û bi vî awayî bingeha dewleta Eyûbiyan diavêje. Di sala 1176 an de ji aliyê xelîfeyê Abbasiyan wek sultanê Sûriyê, Yemen, Filistîn, Bakûra Efrîkayê tê îlankirin. Di sala 1186 an de Mislimanên Sûriyeyê, Bakûra Mezopotamyayê, Filistîn û Misrê di binê alayekî de top dike û bi vî awayî yekîtiya mislimanan ava dike. Êdî misliman wekî berê nînin. Him maddî û him jî manevî bihêztir û quwettir dibin. Sultan Selahaddîn ordiyeke ji aliyê eskerî teknîk ve pêşveçûne na, ordiyeke ji gelek artêşan bi rê û pêk dicivîne û di bin disiplînê de xwe perwerde dike û bi vî awayî hêza xwe quwettir dike. Bi vê artêşa xwe ya nû di sala 1187 an de li Hattînê li hemberê xaçperestan derdikeve, serkeftineke mezin bi dest dixe û xaçperestan perîşan dike. Ji destê xaçperestan hemû bircên wan û Qudusa pîroz distîne û dikeve destê Eyûbiyan. Piştî 89 salan ev bajarê pîroz bi serfirazî tê bidestxistin. Selahaddîn piştî fetha Qudsê di dilê hemû mislimanan de dibe yekî leheng û mêrxas. Sultan Selahaddîn Eyûbî hemû jiyana xwe li ser yekîtiya mislimanan, parastina mislimanan û avakirinê da. Hema bêje hemû heyata wî di qada herban de derbas bû. Sultanê Mucahîdê ku pişta xaçperestan şikand. Ol û Ewropayê hêza û quweta mislimanan nîşan da, çarê Sibatê di sala 1192 an de roja çarşemê li Şamê wefat dike û li wê derê jî tê definkirin. Niha qebrê wî jî ji aliyên gelek kesan ve tê ziyaretkirin.